Parlamentere bereye HDP Ömer Faruk Gergerlioğlu piştî nodudu rojan şunda şeşê tîrmehê 2021 da hate berdan. Li ber peyamekê Gergerlioğlu 2 sal û 7 meh ceza sendibû. Zagona bingehîn ya Tirkiye ev biryar wek binpêkirina maf nîşanda û cezayên Gergerlioğlu xira kir. Gergerlioğlu ji bo dengê Amerîkayê axivî û rojên xwe yê girtingehê wiha anî ziman. 96 gündür cezaevindeydik. Ez bi şiklekî bêhukukî sê mehan te girtîgehê damam. Bi tena serê xwe ti hejreka tîpa F da di nav tecîz didamam. Ev der li gorî şert û merjên tenduristiyê xirab bû. Lê heta ji min hat min dema xwe bi karîbarê xwe derbas kir. Lê dîsa jî azadiya min ji destê min hatibû girtin. Gergerlioğlu li ber dabeşkirina peyamekê hatibû binçavkirin û girtin. Ew gava vê yekê di nirxîne dibêje bi awayekî bêhukukî ser min da dozvekirin û kirin girtingehê. Tamamen A'dan Z'ye hukuksuz. Bi tevahî ez bi awayekî bêhukukî hatim mexdûrkirin. Ez ji karê xwe hatim dûrxistin. Ser navê dadê azadiya min hate binpêkirin. Parlamenteriya min ji destê min hate girtin. û têr nekir ez hewêtim zindanê. Tiştê ku nekirin nema. Lê rastî dema ku wan ev hemû tişt dikirin çi suçê min nebû. Parlamenteriya Gergerlioğlu berî binçavkirinê hatibû xistin. Piştî berdana wî gelo ew ê cardin vegere parlamentoya an na. Gergerlioğlu bersiva vê pirsê jî wiha dide. Büyük ihtimal dönmem lazım. Ehtimaleka mezin e ku ez paşta vegerim parlamentoyê. Biryara destûra bingehîn nûketê destê serokê meclisê da ye. Pêwîst e ku ew jî biryara vegerîna min bide. Nûketê meclisê da mînaka em Enîs Berber oğlu jî heye. Piştî berdanê Gergerlioğlu wê jî vî şundatir çi kar û baran bidomîne. Ew bersiva vê pirsê jî wiha bilêv dike. Aynı şekilde devam edeceğim. Ez dê vek berê karê xwe bidomînim. Siyaseta xwe da dîsa ez dê ser wan karên xwe bisekinim. Heta nûkê heke min yek girî bîtin, nûkevê ve ez ê deham bikim. Ez narawastim. Gergerlioğlu li ser medya civakî peyamek dabeşkiribû û di derheqê wî da doz hatibû vekirin û paşê jî hatibû girtin. Piştî nodudu rojan şunda jî li girtingeha Sincanê rizgar bû. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Ankara. Bizim Anayasa Mahkemesi'ne 2 başvurumuz var.